Niha yek ji çîrokên herî balkêş yên di nava demên dawiyê de rûdayê em bênin li ser ekranan şervana YPJ Şêrîn Hisên di Adarê de malbatê agahî girtibûn ku şehîd bûye û şehadeta wî bihîstibûn. Malbata wî bi serbilindahî got keça me şehîd bûye û biryardariya xwe ji bo parastina têkoşîn û destkeftiyên wan anîbû ziman. Piştî sê mehan malbatê agahî girtin ku Şêrîn hîna sax e. Îro li Qamişlo şervana YPJ'ê a ku şehîd hatibû ragihandin, bi tilîlî, govend û keyfxweşiyeke mezin hate pêşwazîkirin. Vegera Şêrînê ne tenê keyfxweşiya malbata wê bû lê ji bo gelek malbatên ku hîna çarenûsa zarokên wan ne diyar e, nîşaneyeke hêviyê bû. Nûçegihana me Cûdî Elî vê çîroka ji şehadetê heta zindîbûnê çawa bûye bi vê raporê radigihîne. Di Adarê de konê şînê li ber deriyê vê malbatê hate vegirtin. Lê di Hezîranê de şahî û dîlana kêfxweşiyê tê gerandin. Belê, êşa doh kêfxweşiya îro ye. Hêviyên binaxkirî yên vê dayikê bi hatina keça wê Şîrîn ji nû ve zindî bû. Şîrîn Hisên şervaneke YPJ'ê ye. Di êrîşên heyva 40 li ser herêmê de li Reqayê esîr bû. Berî sê heyvan navê wê yê şehadetê hatibû lê tu kesî nizanîbû ew esîr e û di zindana Helebê de ye. Çar roj berê 20 şervanên YPJ'ê yên esîr serbest hatin berdan. Navê Şêrîn jî di nava lîsteyê de derdikeve. Lê dayika wê Necat Îbrahîm vê yekê bawer nake, heya ku dîmenên keça xwe bi çav dibîne. Ez gelkî kêfxweş im keçika min vegeriya piştî yanî me bihîstin şehîd ketiye wela em em hemû ro her ro dimirin. Erê wela bes piştî ilmê hat bi esîra navê wê hat em gelekî gelekî kêfxweş bûn wela em firiyan ji kêfa re. Na heta min dînê min nedîtin, vîdyoyê min nedîtin min ne bawer nedikir. Çi kesê êsîr bê înşellah giş vegerê û çi kesê dayik bê ji zarokê loyê vegerên. Wela em gelkî kêfxweş in şêrîn vegeriya nav me û em dixwazin çi kesê girtî bê zindana devera giş vegerin çavê dayika wa bi ronî bê. Şêrîn sax e, ne şehîd e. Vaye hevalên wê li dora wê govenda azadiyê digerînin û hena kêfxweşiyê li dest û eniya wê dixin. Şervana YPJ'ê Şîrîn a ji Qamişlo bi tilîlî û şahî ji aliyê malbat, heval û cîranên xwe ve hate pêşwazîkirin. Hatinayê na em gelkî kêfxweş in, çavê me ronî kir û me ti carî bawer jî nedikir ino vegerim malê. Dema em pê hisiyan me lîsta wê navê nadît, me got maqûl e yanî ne rast e. Ji bo parastina axa welat, destkeftiyên şehîdan û şoreşa Rojava wê jî çek rakiribû û berevanî di ber vê axê de kir. Îro bi serbilindî ew vedigere nava malbata xwe. Ev jî metka Şêrînê ye ku jê re dayik bû. Ew dixwaze ev kêfxweşî bibe para her kesî. Keçika min ê li mala min jî mezin bûye û ez belkî ez çiqas te bêjim bê de kula dayikê çiqa giran e am jî ne kêmî wê bû û ez ez wextê ku ji min gotin ku va navê heyê ez nemazan bê çilo bû tiştê ez çola ketim yeqîn nekir min got maqûl e dîs li me vegerim kêfa me gelekî hat Rebbî dayikê şehîda giş Çi yekê nexuya bi, çi yekê êsîr bi, giş çavê wan ronî bi, ev kêfa me kir giş bibînin inşallah. Dilê her dayik, bav û malbateke şehîdan li vê hêviyê ye. Çavê wan bendewarê zarokên wan e, bi taybet yên esîr û yên ku hîna çarenûsa wan ne diyar e.